Dayne ku berpirsên Koşka Spî zanyariyên temam nizanin. Siyaseta Emrîkayê bi taybetî jî ya li derve li beramberî welatan yan jî her cihekê ku siyaseta wana tê de derbas dibe yek ji mijarên girîng e bi taybetî jî hêdî hêdî desthilat renge bê guhartin demê dibê de nava Emrîkayê de piştî serkeftina Joe Biden di hilbijartinên serokatiya Emrîkayê de ka siyaset dê berevkî ve biçe. Em dê zêdetir ser vê mijarê bi taybetî jî siyaseta Emrîkayê li beramberî Rojavayê Kurdistanê em ê rastîn Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ji Texas wê digel me de be. Doktor ev demê ya baş hêdî hêdî êdî desthilat renge guhorîn bi ser de bên. Bi guhorîna serokan siyaseta li beramberî Rojavayê Kurdistanê û ev pirsgirêk û aloziyên heyîn Dê bê guhertin yan jî heman rê û rêbazên Donald Trump girtîne ber, dê siyaset we bike ku Biden jî bigire ber. Silav û rêz ji te re ji bînerê dila re kak. Ew xwe stratîjiya Amerîkî her wiha stratîjiya herî berjewendiya xwe dimejînê di navdewletî de ew guhertinê ku meyzênên wela wê meselen têkiliyê wê na bi dinyayê timamî re carekê re bê guhertin na lê tektîkek heye di Koçka Spî di her tim tê guhertin di çi Dîmoqrat werin ya çi Partiya Komar bê yanî gelek cara serokê Dîmoqrat bi xwe ji kê di nav xwe de ji kê carana cidebûn dikevê siyaseta wê de bes her tim jî dikevê vê rêçê de berjewendiya Amerîka ye bes her yekî berjewendiya Amerîka bi rêke dî dimeyzênî ewa ha ya ku hov lê dimeyzênê ka wê guhertin bikevê Koçka Spî de siyaseta wê di nav dewletî de ya na ez bi xwe di wê baweriyê de me. Wê gelek guhertin bikeve di navbera siyaseta ku Trump dimeşand û siyaseta ku îro wê Joe Biden bimeşîne û cegera wî ne Kamala Harris bimeşîne. Ji ber ku Trump stratejîka ew dikarê bêje siyaseteke nû di nav dewletî de derxist ew xwe girêdaye bi yanî bi kesayetiya Trump û ew yanî rêveberiya ku di hundirê Koçka Spî de çêkir yê ku pirê wî ne nêzîkî mîzandina wî bû. Di me dît ku têkiliyê wî ne bes bi Rojhilatî Navîn re bi dinyayê timamî re kete ser wî warî de ne heval û ne dost li cem wî tune bûn berjewendiya Amerîkî li wê dê amade ye. Yani tu dimeyzênî heta lawazî xiste nav Ewropîya de min bes Rojhilatî Navîn nemeyzên yanî lawazî xiste ew nakokî û lawazî xiste nav Ewropîya bi xwe de ji bonî berjewendiya Amerîkî meyzênî. Yanî eva ha di Rojhilatî Navîn de ez bahwer dikim wê guhertineke gelekî mezin bê Amerîk tu dibêjî me dît Trump bê çi kir yanî di nakokiyê neqeba Îsraîl û Palestîniya û Ereba wana de di Rojhilatî yanî di rêveberiya xweser de ew di Rojhilatî Furat de di herêma Kurdistana Rojava de Ez di baweriyê de me wê guhertineke gelekî giring çêbibe. Teban em wextê dibê giring ez giringiyê ji bona xwe dibêjim, ji bona miletê xwe dibêjim yanî ne ji bona Amerîka. Amerîka her tim yanî Rojhilatê Forat û parçekî weke Kurdistan Sûrî meselen yekî parçekî gelekî biçûçik e di stratîjiya wê di Rojhilatê Navîn timamî de. Bes bi cismê ji min re mezin e. Ez bawer dikim wê guhertinek bê kirin. Yek jê wê nehêlê ku meselen yekê weke Tirkiyê em ê vê keta Rojhilatê Foratê de, Rojhilatê Kurdistanê de ji ber ku Trump hinek berjewendiyê Amerîkî pê re hebûn yanî. Wê nehêlê meselen wela Rûsya rê bidê Tirkiyê ku keta Efrînê tê bîra me Efrîn û ça Amerîka ji binî axiftin ser nekir. Ez bi xwe dimeyzênim ino Biden di vê kêlîkê de wextê ku werê wê wê siyaseta bigiherê ku meyzênê ino Kurd weke yek ji wa hevbendiyê ku gelekî bi wa re kar kirine di dijê terorê de Ev yek dikeve berjewendiya Amerîkî û dikeve berjewendiya Kurdî de. Ez ez xwe dimêzênim wê guhertine gelekî baş bên û ew başbûn wê ji aliyê yanî kevê qizinciya miletê Kurd e bes li vê de çi tê xwestin gereke em hêza Kurd li vê dê amade bin ku em karibin qizincîkê ji wê Te behsê amadeyiya hêzên Kurdî kir. Taybetî jî heta danûstandinên Kurdî Kurdî Evroke li Îstanbulê jî taybetî jî ji aliyê Bereya Aştî û Azadiyê ve gel yanê şanda Emerîkî nava civînê de yanê biriya Rosa bo zêdetir behsa Bereya Aştî û Azadiyê bikirin. Lê aliyê Emerîkî behsa danûstandinên Kurdî Kurdî jî kiriye û tekezî li ser piştevaniya danûstandinên Kurdî Kurdî kiriye nava Rojavayê Kurdistanê. Ev awayê piştgirîdana van danûstandinan herwisa serederiya yanê heta derbasbû jî di çawa lê bike ku rola Kurdan ya sereke bet nava çareserkirina pirsa Sûriyê de. Belkek di reporta we de James Jeffrey axiftinek kir û evna berî niha jî hebû. Gelek caran ew axiftin, ew têkiliyê ku têne kirin di hundir wê dewleta de, ew di hundir wê Rojavayê Kurdistanê em naşine derve. Ew axiftin nagihê Koçka Spî. Yanî ew berpirsyarê Amerîkî ya şandê Amerîkî yê ku yanî berpirsyarê heremê ne. Ew in yê ku vê siyasetê dimeşênin. Yanî têkiliya Amerîk, Tirkiya û vê şanda Amerîkî re ew bûn yê ku hiştin meselen rê da Tirkiyê di alîkî de teban siyaseteke derve gireng stratîjiyan bilind yanî ew rêvekiriye ku hiştiye ew şanda ha vekê. Wextê ku îro şanda Amerîkî meselen li wê dê behsa têkiliyê Kurda Kurda dike ji ber ku ev daxwaziya Amerîkiya ku bihêlê şandeke Kurdî bi navê miletê Kurd wextê ku derkeve nav dewletî biaxivê yanî giranbûna wê ne li gor milet hebê ne gor li gor hêzekê bê. Ew dixwazê bidê xuyakirin da weke dibêjê qanûn yanî di qanûnî de di nav dewletî de bidê xuyakirin û ev miletek îro em têkiliyê pê re dikin em ne têkiliya bi hêzekê re dikin. Yanî li vê de çima wê vê xaxiftinê bike ji bo nî weke sûcê ku Tirkî dideynê meselen sûcê ku rejîma Beşar Esed deynê û têkiliyê Amerîka bi hêzeke Kurdî tenê re ne bi miletekî re bes wextê ku ev aha ev têk yanî Giftugoyê nav Kurda bikevin yanî bikevine warekê, bikevine armancekê, şandekê bi amade bikin, ez bi hewr dikim qizinciya Amerîkî. Ji ber wilo jî ke şanda Amerîkî vê wê ser vê gelekî bisekinî. Di dema werê de ez bi hewr dikim ev yek xalê girîng e. Bes çima meselen Tirkî vê rola hat leyzê ku nakokî bimînin. Rûsya ne wilqasî dixwaze berjewendiya em ê bê rejîma Beşar Esed bimeşe ji ber ku ew dixwaze herema Rojhilatî Furat ji destê Rûsya de bê. Yanî ne ku inu dijê belkî Rûsya ne dijê mafê miletê Kurd e. Di warina de bes wê bixwaze ku inu tiştê ku bê kirin serrastkirin ji destê Rûsya de bê. Amerîka vêna wê bêhtir serrast bike ez bahwer dikim fişa yanî şanda ku werê piştî James Jeffrey lûn James Jeffrey wê herî teban. Şanda werê ez bahwer dikim belkî fişareke meztir bideynî ser hêza Kurd. Doktor zêdetir ez behsa Tîma şandera yanî ya Emerîkî bikim ji bo Sûriyê weke wan bi xwe jî gotî hûrgilî zanyariyên hîr ji Koşka Spî veşartîne. Veşartina zanyariyan û û zanyariyên rast û dirist dê tiştekê bi sanehî be li beramberî Joe Bidenî yan jî Joe Bidenî ew siyaset bi xwe êdî zaniye bi taybetî jî şarezayiyek nava navçeyê de heye beramberî Kurdan zêdetir ez behs bikim. Ev ev xaleke gelekî giring e û gelek caran ser sekinî ket. Mesela Trump wextê ku hat û heta heta ku piştî leşkerê Amerî Tirkî kete navbera Serêkanî û na de yanî dîroka Kurdan nizanîbû, siyaseta Rojhilata Navîn nizanîbû. Yanî ez bawer dikim ew jî eslen xeyrî navê Kurdan belkî nebihîstibû. Vê taliyê tu bê tê bîra we yanî wextê ku hûn ho bihisênê li wa Axiftinê wî ne bi jornalîsta re berî wê sedemê û piştî wê sedemê tê meyzênê ku stratejî hat jê re neaxiftin yanî jê re axiftin û piçek şirovekirin ser dîroka miletê Kurd û têkoşîna wan a û ev çend sala yanî ev sedê sala ku ber xwe didin ev nûka jê re hate xuyakirin yanî Trump Di dîrokê de, di siyasetê de ser miletê Kurd tiştek nizanî. Bes yekê weke Biden, Joe Biden yanî dîroka miletê Kurd û axiftina wê û têkiliyê wî bi wa re û têkiliyê bi Serok Mesûd Barzanî re û ev timam bi ne bes bes zanî bi yanî bi kûrbûn dizanî. Ji sala 91 ve heta roja îro bi dehê cara meselen ser pirsgirêka miletê Kurd xweşik û bi zelalî axiftiye. Ev a wê bihêlê bi taybet ew şanda ku bê amadekirin çi ji aliyê wîzareta wî derve bê, çi ji aliyê wîzareta wî ya meselen ya Pentagon bê, bi taybet wê ev yanî zanebûna ha wê rola xwe bileyzê. Wê bihêlê ku ew berpirsiyarê ku vê nedanîn ew ji ku di wê zanebûnê de bin. Wê ev ez bawer dikim ev zanebûna ku îro Trump, Biden yanî ez cemûyê haya berîn ha û têkiliyê wî nav Serok Mesûd Barzanî re û yanî wextê ku cegerê serokê Obama bû û berî jî wextê ku senatorê Amerîkî bû yanî berî ku ceger bê senatorê Amerîkî bû va tişta xweşik bi kûrî zanî ez bawer dikim ev ê kevê wê qizinciyê de ku bihêlê berjewendiya Doktor ez vê carê behsa Tirkiye bikin û binpêkariyên wan di nava Rojavayê Kurdistanê de. Dê bi çav bînîn demekê nizîk de ev sinorên tên behskirin taybetî ji bo binpêkariyên Tirkiye ji aliyê Joe Biden ve bên danîn yan jî bi tenê ew dema bangeşeyê de bû yanê siyaseta Erdogan gelek caran ne bi dilê Bidenî bûye. Lê em dê bînîn demekê nizîk de sinorek bê danîn ji bo siyaseta Erdogan ya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê. Çünkü her nûke Tirkiye du dilî nîşan daye, tirsek heye. Bi rastî pirseke yanî giftugo tê de heye. Yanî gelek caran hov dimeyzênê ino siyasetmedarê Amerîkî ew serokê Amerîkî berî di wextê hilpejartina de axiftinek dike wextê ku dikeve Koçka Spî axiftinek tê kirin. Teban ev ê mihovê gereka mihovê vê deynê ber çavê xwe. Ino Biden yanî bi hişkbûn yanî ne ne bes wilo mesela wala careke tenê û du cara û dubare jî kir yanî ino ev gavê zêde yê ku Tirkî diavêje di Rojhilatê Foratê de û yê got siyaseta wî derve timamî de jî kê yanî gurbûn pêş li ser wê sekinî û heta giha wê derecê ku ino lazim e Erdogan bê guhartin di warekî hilpejartina wana de yanî teban xista warekî demokratî de ne dijminatî ji ber ku ew dizanê ino têkiliyê e Tirkî û Amerîka bê çiqasî kûr û pevre di warê eborî de di warê siyasî di warê leşkerî de eva haya ev pirsata bi rastî cihê balkêşê ye ino gelo Biden Ew axiftinê ku kir di wextê hilbijartina de, wextê ku bikeve Koçka Spî de, wê wê nefsa wê siyasetê bimeşîne ya na? Ez bawer dikim heke ne bikeve wê giranbûnê de û heke Erdogan ew yanî siyasetmedarê wî ne ser nefsa wê rola ku dimeşîn di wextê Trump de, ez bawer dikim wê Biden Wê nefsa siyasetê pê re bimeşînê û wê wîna nehêlê ku bikevê dewleteke girîngî di Rojhilatê Navîn de ku ew biryara bidê weke biryarê Amerîkî ya jî Rûsî. Yanî li vê tê nekevê bes em ê bêjin siyaset dikevê mesen bingeha têkiliyê bi Kurdan re na, dikevê bingeha Rojhilatê Navîn de. Tirkiye îro dixwazê bibê dewleteke sereke di Rojhilatê Navîn de yanî fişarê ber dê ser Ewropiya jî ke. Eva hat kevê wê xalê de û berjewendiya Amerîkî têk diçe. Zanîn êdî dem li pêşiya me ye bizanîn ka siyaseta dawetî û çar salên bêt li beramberî Rojavayê Kurdistanê Amerîkayê dê çawa be. Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî ji Texas bi rêya Skypeê hîn digel me de bûn. Zor spas bo doktor. Spas dikim ser çavê. Girêdayî civîna şanda Bereya Aştî û Azadiya digel şanda Wezareta Derve Amerîkayê hevkarê me Azad Altun wê ji Stenbolê zanyariyên zêdetir bide. Azad ev demê te baş yanî heta di nava civînê de şanda Amerîkî behsa danûstandinên Kurdî Kurdî jî kiriye. Lê bi giştî mijarên giring ên di nêvbeyna her du aliya de bi taybetî jî çareserkirina pirsa Sûriyê çi rê hatîne behskirin? Şanda Amerîkî çi Bereya Aştî û Azadiyê gotiye? Belê ciwan ya rastî dengê te hindekî.